Erê maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywit revin Dîniman û Fadiman her niştiman Dîniman û Fadiman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ta bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ta bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Xortinûn tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Belê ji Peyv TV dem baş temaşevan û şopînerên Peyv TV. Hêvîdarim hûn hemî baş bin, di rewşeke baş de bin. Di destpêkê de bi navê xwe û bi navê Yeketiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê bi xêr hatina we dikim. Temaşevanên hêja em ê hîro balê bikişînin li ser hunermendekî dengxweş, hêja yê ku bi xwe ji Kurdên me yê Êzidî ye, Hunermend Başo. Hunermend Başo ji dîrokek dûr û dirêj de tê. Yê ku di buxçeya xwe de hilgirtiye gelek stranên gelêrî û filiklor. Ew ji gundê Feqîran ser bi herêma Amûdê ve ye. Wî gelekî xizmetî huner û filiklora Kurdî kiriye û niha jî li welatê Almanya dijî. Kekê Başo tu bi xêr hatî, em bi xêrhatina te dikin. Gelek spas hevala Zarîn, rêz û silav ji te û temaşevana re ji erda Almanya heya her kesekî ku dengê me dike. Spas ji bo te kekê Başo gotineke me Kurdî heye dibêjin çiya çiya nabîne însan hev du dibîne yan dibê çiya çiqas bilind e dibê illa rê pêk keve ê me jî. Piştî demek dirêj me careke dîn hevdu dî û careke din tu bûyî mîvanê Peyv TV li ser tîmê Peyv TV careke dîn bi xêr hatina te dikim. Xêra xwe dil te be hevala Zarîn, xwişka Zarîn. Bi rastî tu ciyê rêzê yê û ez jî wek hunermendekî pir kêfxweş im keçeke ciwanî Kurd ku hiqasî yanî rastî te'bê dikişîne ji bo miletê xwe, ji bo asasa xwe û em jî wek hunermend em bejna xwe li ber te tewînin û em serkeftinê ji karê te û ev peyv tê bîr dixwazin em hêvîdar in her dem û serkeftî bin. Spas ji bo te kekê Başo. Kekê Başo em ê hîro tê me bibê Efrîna rengîn, her wiha tê me bibê Deşta Sirûcê, Qamişloka Evînê. Ez bi hêvî me tu îro bernama me germ û xweş bikî bi dengê xwe yî xweş. Em ê destpêkê de bi stranekê em ê derbasî nav bernama xwe bibin. Serçavê min rêz û silav ji Kobana rengîn re, ji Efrîna rengîn re. Ez jî wek zaroka Kurd bejna xwe li ber her kesî tewînim. Ew cî war ji min cî war ne taybet in her gav ez dibêjim. Li ser her programekê min gotî û ez pê serbilind im û ez hêvîdar im em karibin xizmeta miletê xwe bikin û milet bi me razî bin û hege qusûr hebin jî bera efû bikin em li gor îmkanetê xwe medresa Nemir Elî Tico û Nemir Baqî Xudo em dişopînin em hêvîdar in em karibin dilê we xweş bikin. Spas. Em ê guhdar bikin dengê te. Te sax be qurban gelek memnûn. Kerem ke. Hevalê lê Girîn û kêlê lê delamê lê lê Caziza cizmayê lê Sebeba siknandina min ra dayê lê Sebeba kuştina camê ra yê lê Lê Zeynebê te mala min danî lê lê Yekê din di dilê xwe de dişewite lê oy lê Di erdî de ne dayikê din di dilê xwe de dişewite lê Yek nikare derdê xwe ji kesan re bêje lê Yek wistiyayê din barê giran da Hal û hizûrê xwe nemayê nikare serî rake ji bin bara lê lê. Xezala çolayê lê hembara kul û derdayê lê merkeza kulayê lê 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 zêno te mala min danî lê lê. Taw, taw, tu nemirî. Zeynebê te got bro, lê te emrê min xwarê min got bro. Şêrînê te got bro, lo min got bro. Kurdo mileto dengê min tê wegiyan, ev dinya şîrîn e, ne bi mal û mewalê pir. Awa neb gerdenê siyawa Zeynebê neb zêr û pera. Herim got dinya şîrîn e neb mal û mewalê pirawa neb gerdenê siyawa Zeynebê neb zêr û pera. Herim got bila tu li ber çavê min ba Zeyneba min ey. Ez natirsim ne ji tûpan û ne ji teyaran, ne ji aşkêzan ne ji mayseran. Delala Fadilî ez natirsim ji demança Stendera lê. Here min got nîvî emir da bila xelk destê min bigire min bibe ji derva bi destê min bigire min bîne hindiro. Piştî neriya çavê dereşî belek. Ez razî me mehrûm rûnim Zeynebê ji rûnê erd û çava lê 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 Zeyno te mala min danî lê lê. Here lê Zeynebê delala Fadiliyê min got eger jin bê eger qîz bê. Heger xort bê heger mêr bê heger pîr bê na wela heger kal bê xaseten di vî zemanê meyna ka da li dewleta Almanya ma ne heyfa însanê zane di bin destê nezana da Zeynebê larê derê. Here tiştê mişte dixwaste pêk nanî Zeyneba min ê te pêk nanî lê Ger ez bimrêm ez tiştekî te nêşte dixwazim Bera tirba min lawikê xelkê li pêşiya mala bavê te bê. Here min got li cem Kurda sazeke ye sibe zû karê qîzat mala de ye mala de ye. De bavê te xwişk û birayê te di xew da ne Zeynebê di xew da ne. Here min got şerpa min dayê te şahidî ez ber xewê da nava te qulibiyê kêlekê. Te êdî êdî ji xew re bêyey, ber bi tirba min werêyey. Zeynebê ji dûr ve jî ez qebûl nakim, divê tu nêzîk werê. Erê min got tê were erdê çonga tê xwe erdê ban gelo baş o lo miriyo. Rehma Xwedê li wan ez tê te bê te ji xew re bêy. Xwezgîne min dernotino min dixwazin soza berdayê ji bîr nabe ji bîr nabe. Ere min got bila tu zanibe gava rondikê çavê te bi ser tirba min de bikevin. Nih li wê dinyayê qabiye cinetê li min vebelê. Zeynebê li min vebelê. Ley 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 Dîsa lêy ji berê da lêy lê Zeyno te mala min danî lê lê. Temen dirêj bî, dest xweş, wey te her bijî kekê Başo. Gelek memnûn. Kekê Başo bi rastî ez careke dîn dibêjim te Fatê jî li ber vî stranê bi girî kir lê te giriyê me jî anî. Hûn sax bin qurban, hûn sax bin. Yanî dixwazim ji bo temaşevanan jî bibêjim kekê Başo di nava stranên Baqî Xido û Elî Tico de mezin bûwe. Yanî dema Zeynebê jî dibêje hem her kes dizanin Başo Zeyneb yekser. Dibêjim bira kekê Başo Zeynebê dest pê bike. Kekê Başo temenê te yî hunerî çend sal e? Xwedê temenê min î hunerî nêzîka 21 sala çêbûyî teqrîben. 21 sal tu karê hunerî dikî. Belê. Baş e heger em bibêjin 21 sal yanî emreke ma ne? Ekîd. Te heta niha çend kar di vî warî de kirine wek Wek em bibêjin çi klîp çi jî berhem. Xwedê zarên qurban klîp te dî û berhem em tiştê dibêjin 20 sal berê û îro jî ne wek hev in meselen. Ke mîsal ez bêjim berê te karîbû di nava heyvekê de di sê kasêt meselen te derxistana, di sê berhem te derxistana. Tişkî adî bû pir sehil bû. Li îro ro karê hunerê bi rastî jî menfîetek zêde jê re lazim e. Maleke zêde lê dihere û em di warekî de ne, berê jî gelek caran me gotî mixabin kêm em bêjin insan bêwelat bê yanî bêpişt bê ew qeweta hunerê zêde nikare yanî dewleta me tinê me xwedî ke. Dewletek li pişta me be wek van dewletê dinyayê li pişt hunera me be ekîd em ê bi xewatir bin lê li gor îmkanetê xwe Dîsa jî çar berhem hene. 2002, 2004, 2006 û 2009 ew berhem hene û klîp jî du klîp hene. Em bêjin warekî profesyonelî me kirî. Yanî 2008 ê dawî bi strana Dilê min çendî birîn û berî çend heyva jî sê heyv teqrîben bûne. Strana Mamoste Kanîwar Bozan me çêkir li cem Vîn Mîdya li birê min. Ew jî tiştekî bi rastî pîroz bû, hêja bû yanî em bêjin û profesyonel bû. Hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim kekê Başo. Her em ê werin, em ê werin li ser klîpa te jî em ê behsa klîpa te bikin. Bi rastî klîpek balkêş e. Kekê Başo xwaziya te tembûr jî bi xwe re anîba. Xwedê qurban min soz dabû te û min soz dabû miletê xwe. Carna di nava jiyanê de te dî gotina kurdî heyî dibê çûm bi destê mereyî veger destê Xwedê. Rast. Tişt li çêbûn ez niha jî li mêvaniya min lê min soza xwe gerek bi cî baniya. Min hesabekî din ê kiribû lê dîsa jî li gor îmkanetê xwe em ê em ê xizmetê bikin. Belê ji xwe dengê te bi xwe bi rastî jî bi hêz e, xweş e. Her tembûr hebê nebê dengê te cihê xwe dadigire. Kekê Başo tê gotin dibêjin Başo stranên Nemir Baqî Xido gelek gotinên wê guhartine. Gelo ev yek ta kêrê rast e? Rastî li ba min jî heye li cem wan kesa jî heye lê ji ber ku ekîd zarokek li Almanya mezin bibe ekîd her gotinekê bi zimanê Kobaniyayê şêrîn nikare maniya wê bi wê gotinê bêje. Lê gava ku ez di nava stranê dibêjim ez bi hunera mamosta Nemir Elî Tico Baqî Xudo mezin bûme ew şahda ke Sed rehmê Xwedê li wan bin, li miriyê hazira binê gol me temaşe dikin. Ji wan re şehde ye ve zaroka Kurd dihawilîne. Ez hey wek wan nikarim bêjim lê ez dihawilînim bi hemî dilê xwe ez karibim wek wan bêjim. Lê ekîd ji ber ku ziman di nava miletê Kurd de gelek ziman hene. Bi gelek zimana gotinê ferqî tên gotin lê maniya wan yek e. Min li gor îmkanetê xwe, li gor zanebûna xwe ekîd ew tişta dûrî min û însanê min nas dikim vê yekê zanin û ez bawer dikim miletê min jî pê bawer e. Min di jiyana xwe ti carî nexwestî ez yek gotinê. Ji van çiya yekî weke Baqî Xudo û Elî Tico ez kêm bikim. Belê. Lê çêdibe di nava zimanê min ê Amûdî de ez bêjim zimanê Kurdekî li Almanya mezin bûbe gotine wekî din hatine gotin meselen bê bes mana wê yek e yanî. Ne xwedêneke ji tişkî û ez tim dibêjim ev her di kes bi taybetî ji min re gelek kesê din e jî hene lê ev her di kes yanî bawer bike ez ji te re bêjim bê gune bê gune tiştê gune jê derkev yanî Ez ez çi gotinê ana ji te re bêjim valayî ew şêrîn bûna ez dixwazim bêjim dernakeve gotin û dîtin ne weke hê. Baş e kekê baş o yanî vayê tu bi xwe tênî ziman tu dibêjî ji çûkaniya xwe de yanî em bibêjin tu kesekî almanî yanî te cinsiya almanî jî bêguman wergirtiye lê yanî ew qas bi kurdiya xwe de girêdayî bi netewiya xwe de girêdayî ta niha zimanê xwe paristiye Yek gotinê almanî jî di nav zimanê xwe de bi kar nayne. Bi rastî ev tiştekî pîroz e, destxweşiyê li te dikim. Lê tişta herî girîng, tişta herî balkêş yanî ewqas hunermend hene, te di nava hunermendan de her hunermendên kevin yên ku stranên wan giran in her yek nikare bibêje wan stranan. Te berê xwe daye wan û te got yanî tu stranên wan dibêjî. Çi hiştiye tu van her kesan hilbijêrî Û herdem bibêjî ez xwe di nava wan de dibînim. Hevala Zarîn, em wek ne got insan milet me tev wilo nas dikin. Min gelek tişt carê ser televîzyona di programê mîna îro min gotine, ekîd insan hene wê jê aciz bibin. Çima di nava miletê me de rastî tim hebkî te'l e. Rastî hebkî te'l e. Gava ku ez bêjim Kesek ji me, însanê ku li pişt kamîra jî dixebitine silavê xwe ji hemû kesê re dişînim. Her kesê ku tabê dibîne ez hêviya min ew e ji Xwedayê mezin kesek poşman nebe ji ber ku miletê me em tim mixabin di jiyana xwe de gelek caran poşman dibin. Hege ji aliyê malbatê de be, hege ji aliyê cîrantiyê de be, hege ji aliyê xwişk û biratiyê de be carna dilê însan tê êşandin te dibi ser rêkê ew rê jî Riya Rebbil Alemîn dayî ber me li eniya me nivîsandî ne sûcê me yî. Ekîd zarok ne hene di pê mir hatine Almanya. Ekîd gelek însanê Kurd hene li Almanya dijîn giyane xêrî Kurda jî. Bi Almanar jî zewicîne, zarokê wan bi Almanar jî hene. Hemû tişt di nava dinyayê çêdibe. Lê ez pê serbilind im, ev ya ji mir şahda ki ez ê bi xwe re bibim gorê jî û ez pê serbilind im û min ji hemû kesî re gotî û ne kêmasî ki evana çiyayê Hunera kurdî ne. Însanê eslen li ber stranê Baqî Xudo Elî Tico. Kekê Başo dengê te çû. Belkî xud bû bê. A çêbû temam kerem kir. Însanê hundir dilê wî neşewitî bê û aciz nebûbe bi van strana ji ber ku her stranek dîrokek e, çîrokek e di nava jiyanê de hatî gotin. Ê min ku min ji vê yekê hez kir ekîd jiyana min jî di destpêkê de bi zaroktî em însanek ê pêşî hatin Almanya. Dema ku em hatin Kurd zêde nebûn, tune bûn. Tune bûn. Ekîd ez pê êşiyam. Ekîd li medreseyê jî tade li me hat kirin. Ekîd nava Almanya jî tade hat li min kirin ji ber ku ez Kurd im. Ekîd nava Ereba jî tade hat li min kirin. Lê tiştê ku ez jiyanê di elimî me siyaset yek û dîn di do ev her di tişt ez tê di xeber nadim ji ber ku zêdeyî taqatê serê însan e. Belê. Lê ekîd tade li me hatî kirin heta ku min ji van kesa his kir û min ji van strana his kir û min jiyana xwe di van strana dît. Belê. Kekê Başo em stranekê ji dengê te dîsa guhdar bikin. Te îro çi ji bo me amade kiriye? Ez ê strana xwe yî 2007 min kir klîp dilê min çendî birîn ez ê bêjim gelek daxwazî ji min hatin kirin got hêvîdar im dikare bibêjim ez ê ji we re du perça jê bêjim rast e muzîk tune jî lê ez bawer dikim dîsa jî em ê karibin ji we re bêjim got dilê we bê. Ji xwe li her demê merov dikare li dengê te guhdar bike kekê baş o kerem ke. Sax be qurban sax be bejna xwe li ber we tewînim hûn her sax bin. Her bijî. Şevên zivistanê dirêj Ser mir borîn bê xew Ji ber çavê min e diçî Bejna te yî bedew Ji hingî da min nas dikir Min çi hale bî te Ji hingî da min nas dikir. Min çi hale bê te. Dilê min çendi birîn, çendi birîn, çendi birîn. Çavê min çendi girîn, çendi girîn, çend. Hemî ji derdê te dinyayê te zalim ez bûme dî. Hemî ji derdê te dinyayê te zalim ez bûme dî. Dilê min çendi birîn, çendi birîn, çendi birîn. Çavê min çendi girîn, çendi girîn, çend. Hemî ji derdê te dinyayê te zalim ez bûme dî. Hemî ji derdê te dinyayê te zalim ez bûme dî. Ez ku va herim, ku va bigerim li cîwarê te. Çend dergehê derda vekim li dil dûrbûna te. Mirada min ez bibînim cardê wan çavê te. Mirada min ez bibînim cardê wan çavên te. Dilê min çendî birîn, çendî birîn, çendî birîn. Çavê min çendî girîn, çendî girîn, çend. Hemî ji derdê te dinyayê te zalim ez bûme dî. Hemî ji derdê te dinyayê vê xerîbiya li Almanya. Em bûne dî. Her bijî. Dest xweş, deng xweş. Erê wela bi Xwedê xerîbî gelekî zehmet e ne kekê başo. Kekê başo gelek silav ji te re tên. Gelek kêfxweş in ku tê beşdarî di bernama Zarîna me de. Em jî rêz û silavê xwe ji bo temaşevanan birê dikin. Em jî kêfxweş in dema ku em dibînin hûn me dişopînin, hûn li me guhdar dikin. Bi rastî em jî bi we mezin dibin. Gelek spas ji bo kesên ku me dişopînin. Yek dibêje kekê Başo xwedî roleke mezin e di warê hunera kurdî de. Diyar e te gelekî keda. Belê, kekê Başo em hemî dizanin ku tu di warê mirovahî de jî gelekî yarmetiya çi xelkên di hundirê welat e û çi jî li dervayî welat te gelekî xizmet kiriye heta ji destê te were jî tu xizmet dikî. Em hemî vê yekê baş dizanin. Lê kekê Başo ji bilî karê hunerî û ji bilî karê mirovahî çi karê din li desta heye? Bi Xwedê dewleta Almanya, miletê li Almanya tev dizanin lê ê ji derveyê Almanya bizanibin. Li vê derê em dibêjin termîn. Em dinya li giş bi termîna ser me derbas dibin. Ancak em karibin mektûbê ku tên cem me malê em wan mektûba deynin ber xwe yek bi yek em xelas bikin. Yanî bi rastî jî jiyaneke xaseten ji hunermend re pir giran e, pir giran e. Me berê jî gotî meselen kal û bapîrê me derdiketin destê sibê taşteya xwe dixwarin diçûn serê çiyê diman heta destê êvarî li ber hunerê muzîk vê dixistin muzîk digotin mixabin ew ferî destê me de tune li welatê Almanya mecbûr em bijîn te dî me destpêkê jî got ti pişt ji me re tune yî em bêjin yan tê her daweta bi perê daweta bieyşe xwe zarokê xwe xwedî ke an jî tê here bixebite di firma de meselen di şirketa de tu mecbûr î yanî parî nanê zarokê xwe bîne. Lê elhemdullah heta ku min ser nigê xwe bin heger bi dev be bi strana be bi emel be bi kar be em tu carî serê xwe natewînin. Miletê Kurd asasek daniye û milet û dinya tev pê dizane. Em hergav di ber xwe din. Zû zû ne bi dara ne bi şûra dihawilînin nikarin dawiya me bînin. Em ê hergav di ber xwe bidin. Rast e. Spas û hêvî me temenê te her dirêj bê. Çi bîtir di jiyana kekê Başo de hiştiye gelo ku berê xwe bidê stranan? Xwedê hevala Zarîn ev e tiştê ku ez dibêjim prensîpeke aktuêl di nava miletê me de em bêjin. Ê min ji min re tiştê herî girîng malbat e. Malbat asasa însan e. Rast. Ekîd her kesê ku li me temaşe dike bêguman bêyî ku ez tecrîbê li keskî bikim ekîd yek di nav malbata me de heye em û ew kes derhev. Belê. Ekîd yek ku xwişka xwe, yek ku birayê xwe, yek ku bavê xwe yan jî ji dêka xwe dûr e. Her insanek kul û derdekî wî heye. Tiştê ku min di jiyana xwe de fam kir xaseten li vî welatî mal û milkê dinyayê tev ê te bin. Berê gotî cineta tenê nehêjayê. Bi mal û milk gelek sehl e yanî. Mal û milk insan kare çêke. Lê got nava di insana de hege evîn bi, hege ve biratî bi, xwişk û biratî bi, dê û kur bi, xerîbî bi, hege şikestinek çê bibe wek cameke ku bişkê ti carî dinyayê de dîsa çênabe wek berê. Rast. Ji xwe li cem me jî dibêjin ku ku tiştê bişkê careke din nace yanî tevî ku bicebirê jî lê wek berê namîne yanî dimîne mişeweh. Ciyê wê xuya ye. Ciyê wê xuya ye. Lê ez naxwazim zêde dilê we bêşînim. Ne pêşî min got her yek ji me ew dilşikestin pêr çêbûye. Her yek di warekî dinyayê de carna ke mere tenê dibîne ji xwe re difikire astangiyek heye di nava dilê însan de lê em jî tev girêdayê hev in. Em nikarin weke van însanê din ê di nava dinyayê de wek dilê xwe bikin. Em nikarin dev ji bavê xwe berdin, ji diya xwe berdin. Em nikarin dev ji xwişka xwe berdin an ji birê xwe berdin. Em girêdayê hev in. Gerek ez zanibim ez hevala zarîn dûrî te ketî, ez te kêm bikim, ez bê kêfa xwe pê kêm dibim. Îja jiyana me teva girêdayê hev, em jî dihawilînin wek biçûkek li dinyayê ji xwe difire her yek û derveke lê dixe lê dîsa jî nayê xwarê. Dewam dike. Em ê jî dewam bikin. Rabbil Alemin çil eniya me nivîsandî. Rast e. Kekê Başo te behsî malbatê kir. Kes ji bilî te di malbatê de heye ew jî strana dibêje? Belê mamostê ê ez xistim riya bavê xwe de û Elî Tico xalê me temê yê temê eyê Hemdoyê serê kaniyê yê. Belê. Wekî di jî Hemê Îsê hebû. Xalê min e, xalê bavê min e. Eliyê Hemê Îsê hebû, yanî di welatê Rojava de, di hunera kurdî de nav û dengê wan jî hebû, camêra wan jî gelek xismet kir ji bo vî miletî, ji bo vê hunerê. Û ji zaroktî de jî yanî huner di nav malbata me tim hebû. Belê. Silav û rêzê xwe ji bo wan birê dikim kekê Başo. Kekê Başo hinekî em ji xemgîniyê derkevin, hinekî em dilê cemawerê xwe jî geş bikin. Berî vê bi demekê te ji min re behsî mewqifekî kir li gel te çêbû di strana Zênebê de. Ez bêvê me tu ji temaşevana re jî bibêjî bira dilê wan jî xweş bibe. Belê serçavê me ez karim bêjim. Li Danîmark bû Newroz bû. Newroz li Danîmark bû, camêr ew jî miletê me yê Efrîn bûn, ez dawet kirim. Em hatin îja gelek fenan hebûn, gelek hunermend hebûn. Camêra ji min got tê bimîne heya dawî heta ku milet tev diwerê. Rêja gava ez hatim ser sahê pîrekek bi emr mezin hat. Got kurê min baş o, min got kerem bike dayê. Got ez qurbana te me ke tu çû ser sahê tê pêşî Zeynebê bêjî. Ê min got ser çava ciyamnê ez ê ez ê Zeynebê bêjim. Xwedê çû ser sahê min jê muzîkê wan re got min got em ê Zeynebê bêjin daxwazî heye. Îja weke tiyatra bû wilo diçû bilind diçû dora hezar 1500 kes tê de hebûn. Ew jî pêşiyê rûniştibû di kursiyê pêşiyê de rûniştibû ortam wê yanî li sê mitir tune bûn ji sahê heya wan kursiyan. Belê. Heya min rakir laqir jî gote Zeynebê bêjim feriya min got ez soz ez ê Zeynebê bêjim. Xwedê min Zeynebê dest pê kir min di sê caran negot lê lê Min dît dayika min çima nexeriqî. Xeriqî min got min got ev şerefa Xwedê ez ez û Zeynebê bûm sebeba vê feqîrê jî. Bi rastî ez gelekî tirsiyam. Mala Xwedê ava av ma av anîm ser wê dakirin. Wala ez çûm cem destê wê maç kirim min got dayê min zanibî ev tişta çê bibe rastî min nedigot. Ê got kurê min got min jî nizanîbê wa çê bibe got wilo çê bûm çawa bikim. Rastî gelekî ez tirsiyam. Û min son jî kir û nekir jî min got nema dibêjim. Min got me Xwedê ji min stendê ez bibim sebeba alimê jî. Erê. Kekê baş em derbasî straneke dîn bibin? Ser çavê min. Em ê em ê dilo heqî wê de bibin. Te dî te got gelek dibêjin stranê Nemir Baqî Xudo tên xeyrandin. Bi slûbê Nemir Baqî Xudo em ê strana dilo bikin diyarî. Kerem ke em ê guhdar bikin. Halo dilo lo dilo lo be aro dilo lo arz. Haylo dilo mal xirabo ev e serê çend maye dilo te serê min lawkê xelkê da nehiştîne şena xilo dilo. Haylo dilo mal xirabo felekê dixapandî dilo ji çûkê emrê te dile çar koşê dinyayê tu gerandî dilo. Lo dilo dîsa felekê dîsa kêfê te qe xweş nekir tu qe nehevandî dilo. Haylo dilo mal xirabo Tu jiyane mestirî dilo Tu çira xweşiya mestir dikî dilo Tu biçûçikî dilo Taw, Haylo taw. dilo mal xirabo Tu ji behra neferetirî dilo Tu çira xweş behra feretir dikî Tu biçûçikî dilo Perwaz meke mirinê ev dinya namîne ji kesa re dilo ji ber goha berê nema ji kesa re dilo dilo Haylo dilo di delalî haylo dilo di delalî Tu çira bro digrî lo dilo şev dinalî Mane bese dezlawkê xelkê xistime vî halî dilo dilo Lo dilo mal xirab we ve sala çendane tereketime mehkema girane dilo Te qet nemazî galim dilo tu çira qet galavî dilo dilo Lo dilo mal xirab we ger va dinya bima we bima jim cimî sitar dilo Jin û jineware ji Hemze tê Xwedê morê girare dilo Eger va dinya bima we bima ji hemê Îsê re dilo Ji bavê Elî û Ezare ji xalê Elare çîçeka cimata re dilo Xwîniyo beze bêaro beze Arsizo beze xayino beze Lo dilo ez ê kalim tu cira qet kalavî dilo Lo dilo mal xirab we eger va dinya bima we bima ji zîvanê gelîne malyan re dilo Heger va dinya bima we bima ji bavê menî re dilo Ji Yusufê Kudlo re dilo ji bavê Azdelawa re dilo Felekê şûkê emrê wî dew nehevan dilo besey Lo dilo mal xirab we eger va dinya bima we bima ji bavê pêsê wiya re ji bavê wa re ji feqîrê ezo re dilo Felekê mîna sêwiya li car goşê dinyayê digeran Sonya Dawid xestexanê Alman de li bajarê Hanover dibin destê textorê Sûsan de çewitan dilo besey Biaro xwîniyo Arsizo lo dilo Lo dilo mal xirab o qey di dema jenakî li xelk û li alemê Dilîzin bi beran û bi zêran dilo Zade di dema jenakî li halê xwe xirab Li serê serqot li bejna bêkiraz dilo Li nigê xwe xwaz dilo Li va dilê min ê baniyekî bi kulo bese biaro bese Dere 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 Xwedê dewişê te bi dere dilo dilo Taw, taw, tu her bijî li jiyanê dengê te her hebe kekê başûr. Sax bî hevala Zarê tu sax bî tu sax bî gelek memnûn. Derwîş Ezîz kekê Derwîş Ezîz em jî rêz û silavê xwe gelekî ji bo te birê dikin. Em kêfxweş in jî ku tu me dişopînî û silavên te li ser serê me. Kekê Başo yanî tu hunermendekî kevnar î. Em hemî dizanin tu hunermendekî kevin î. Belê. Gelo kekê Başo çend aheng li dar xistine ta niha? Bi Xwedê di nava hunerê de rastî gelek camêr hene. Camêrê hazir bekî li me temaşe jî dikin. Em tim dîsa vedigerin ser kul û derdê miletê xwe. Gelek camêr hene belkî ji me bêtir jî karibin stran û awazên bingeha Kurdistaniya li dinyayê darxînin û belav bikin. Lê mixabin dinya dinya ez naxwazim bêjim ew bi xwe gelek milet hene ji vê gotinê belkî aciz jî dibin. Dinya carna dibi kafiristan. Kafiristan ji insanê dirust re got mal û milkê dinyayê em giyane demekê qenca datîne alîkî heşa dûrî got dengê min tê we û neqenca jî di alîkî. Yanî berê insan bi camêrtiya xwe, bi insanetiya xwe, bi qeweta xwe li gor emelê xwe dihate naskirin. Îro insan bi mal û milkê xwe tê naskirin. Çi kiribe çi nekiribe li dinyayê milet zû ji bîr dike ji ber ku çend quruşê wî hene. Hunera me jî mixabin di gelek devera dihatî firotin ji ber mal û milkê dinyayê. Mixabin. Gelek cara di nava jiyanê de em bi tişt nadihisin ke wek hunermend lê ke wek şexsê adî jî insanê ku ber miletê xwe keve û ber xwe keve em bi gelek tişta aciz dibin lê mal û milkê dinyayê bûyî qeweta dinyayê mixabin. Zêde milet guh nade te, li te neguhdar in. Yanî tîro daweta meselen tu dibîne. Tu tu li gelek devera dibîne mixabin ew bi xwe ne cihê hunera kurdî ye. Gelek heq û mal û milkê hunera kurdî hatî xwarin, bi pera hatî firotin. Lê ez wek beşerekî, wek insanekî û gelek insan ez mitekidim wek me hene, Gava ku îro li ahengiyekê, li dawetekê stran bên gotin bi hezaran insan xwe li ber bakin, heta ku ew stran suxte jî hatibe firotin, tu nikare tişkî bikî. Tu nikare. Baş e kekê Başo. Kekê Başo ez bawer im di dawetan de jî strana nabêje dawetê bik û zavan. Tu hunera dawetan çawa dibînî? Bi Xwedê hunera daweta jî gelek dost û ehbabê me hene camê re bi kar tînin û bi dirustî jî û başî jî tînin. Ez gelek sala li daweta ez amade bûm. Ez çûm daweta li Almanya û ji derveyî Almanya jî. Lê mixabin em di daweta diketin stîlekê ew stîl ez dibêjim insanê ku ji hunera xwe hez bike nêzîkî wê stîlê nabe. Îro rast e ku ez herim çavê min li şabaşa bê û li malê dinyayê be ji xwe re daweta bigirim, alem çi ji min bixwaze gerek ez bêjim. Ez qedr û qîmet ji hunera xwe re nahêlim. Zarokek jî were şabaşek pênc wereqa bidimê mecbûr tu bêje ne bi kêfa xwe ji ber ku heqê xwe dide te. Di wî warî de jî camêr nehene dawetê wan cîwarê rêzê ne, mere diherê, mere dibêje jî malbat jî carna ban mere dikin, mere mecbûr e weya malbat e. Lê mixabin ez karim ji te re bêjim di nava dawetê miletê me de çend ev insanê bi emir mezin meztir dibin û diherin qawet ji destê wan derdikeve, dikeve destê gênca ber bi Alîkî Ewropiya diherê û ew alî ne aliyê me ye. Însanê ji xwe fedî bike gerek nekev wê riyê, lê hunermend jî zanê ge nekev wê riyê nikare daweta bêje û perê xwe çêke. Îca ser însan dimîne ji xwe li pê menfîetê keve yan jî qedrekî bide hunera xwe. Yanî tu dibêjî hunera dawetan ew kar e, meîşeta xwe di pişt wî karê de dibîne, ne huner e. Na. Stranê daweta û huner tişkî nabêjin hev. Û ez bawer dikim fenanê ku derin daweta jî vê yekê zanin. Di bare jî mesela ji xwe klîpa çêdikin, strana çêdikin, tiştna ji xwe ji bo navê xwe çêdikin erê. Lê hunera dawetê Tu nikarî bike hunera bingehek miletekî meselen. Ew heya ciyê kêfê ye. Ciyê kêfê ji xwe jî wê bi gelek kêmasiya jî derbas bibe mecbûr tu biqedirîne. Rast. Kekê baş û tenha jî berî vê te me behs kir ku xanimekê li ber Zênebê kete xwarê û Fatê jî li ber dengê te giriya nikaribû yek gotin jî bikira û her wiha bi dehan Kesên wiha li ber dengê te giriyan û pê tesîr dibin, bandor li ser wan tê kirin. Gelo hestên kekê Başo di wê demê de çi ye dema ku dibînê cemawerê xwe ewqas hezkiriyê dengê wî ne, ew jî dengê te bêgoman dema ku merov li ber dengê hunermendekî digirî. Ew hesta yanî tiştê ku merov pê hest dibe wê demê giriyê meran te. Yanî pirsa min ew e ku hestên te çi ne di wê demê de dema tu dibînî xelk ewqas bandor dibe bi te? Ez ê du cewaba bidim. Cewaba pêşî sêvîdar im şaş neyê fehmkirin gava ku ez bêjim kêfa min tê. Çima kêfa min tê? Gava insanek ez dibînim li ber van strana digirî ez pê dihisim di vê dinyayê de ne ez tenê xwedan kul û derd im. Xuya yê hevalê min jî gelek hene xwedan kul û derd in, di van strana de ew jî kul û derdê xwe di bîra xwe tînin. Min ji Fatêr jî got û wek negot em hevnas dikin ji nêzîk ve jî piştî programê me ji nêzîk hevnas kir. Ekîd xaseten ser televîzyonekê û di nav miletê me de jî eyb e mesela insan bigirî bi hezara telefonê ji te re werin ma malneketê televîzyon bû milyona insan li te nerê tu çawa Erê tu çima girî. Lê tişt nehene tişt nehene ji qeweta insan xurtir e. Tişt nehene ku hundirê dilê te vebû û kul û derd serê xwe derxistin û ji nava dilê te derketin bêgune ew kontrol ji destê te derdikeve. Îja gava ez dibînim insan li ber van strana digirî bi rastî Ez hevala dibînim ino ew jî xwedan kul û derd in û gava ku dîsa kul û derdê min tên bîra min, ez bi wê qewetê xwe jî heqî sist dikim, ez bên bisekin ciyê xwe ji xwe rûnê, tu ne tenê xwedan kul û derd in di vê dinyayê de, bi hezara wek te hene. Rast. Hêvîdar im jiyana te her xweş be, şahî be kekê Başo. Bêguman kes tune ye derd û kulê wî tune be lê hin caran jî merov Yanî dibêjin ê hunermend emir zû zû li wan bêlî nake ji ber ku berê kul û derdê xwe hemî derdixin dibêjin îca win hunermend win tiştê dilê xwe de hemî di riya hunerê re dibêjin lê ma winê feqîrê wek me re çi bibêjin tiştê me hemî di hundirê me de dimînê ne. Xwedê ew jî rast e ew jî rast e. Belê kekê Başo piştî ez bawer im 11 salan te klîpek çêkir yanî klîpa te ya herî dawî Bi rastî jî gelekî balkêş bû klîpeke yanî hêja bû merov temaşê bike lê guhdar bike. Hinekî behsa wê klîpê ji bo me bike ew klîp bêguman em rêz û silavê xwe ji bo tîmê Vîn Media re birê dikin ji vir heta wir ew bi rastî grûpekî hêja ye li ser destê wan hate tomarkirin ew klîp. Hinekî behsa wê klîpê bike, awaz û helbesta wê stranê ya kê bû ew hinekî bi şêwayekî giştî behsa klîpê xwe ji bo me bike. Belê. Ez rojekê li ber layfek Facebook bûm. Ez li ber layfek hunermendekî bûm ji Kobanê bû. Vê pêşî ji me ji Kobanê vê dawê ji bawer dikim ku ji Efrînê yê. Mamoste Kanîwar Bozan min pir Min strana wî hez kir. Em bêjin peyv û awaz belkî neyê qebûlkirin. Stran bi taybetî komplet em bêjin ya wî ye, a kekê Kanîwar Bozan e. Ez ker pêr ketim têkiliyê min ew stran jê xwest. Û ez zanim ew stran li ba dilê wî straneke ya ya di nav hunera wî de a herî muhim ji wî re ew stran e. Di riya vê programa tey zengîn re û min ser telîfonê jî jêr gotiye. Belkî tiştine çêbûn ne li gor dilê wî bûn, me dawa lêborînê jî kir, ne xwedê nekê ji tişkî bû. Dîse mişkila me ziman bû. Mesela bêjin zimanê ê Amûdî û zimanê Kobanî yan Efrînî hebikekî ji hev cuda ye. Erê, hinekî giran e zimanê Kobanî jî, hinek gotinên wan hinek giran in jî. Rast e, rast e. Lê dîse jî di nava gotinê de maniya wê yek e. Camêr got ku ez ê pê kêfxweş bim tu bêjî. Min jê re got ez ê bikim klîp jî. Û piştî programa ku em hatin ba we Vîn Media, kekê Rêwaz û tîma wî ji vê derê heta birê min silavê xwe ji wan re jî Camêr a rastî jî texsîr nekire. Yanî ke ji min re ez karim ser programê vekirî bêjim te dî biska dinê min got Hunera ku em dikin gelek îro ro bûyî gelek xisar lê xer berê ne wilo bû, berê te karîbû li li civatekê jî klîpek çêkira û dihat qebûlkirin lê mistewa hunerê pir bilind bûye ji ber wê yekê menfîet jî zêde lê dihere. Camêra ke ji min re texsîr nekirin bawer bike yek senta Xwedê jî ji min nestendin got eveya ji te re diyarî te ye û em bi ter vê klîpê çêdikin. Li bajarê Bremen bû kekê Rêwaz û Vin Media texsîr nekirin. Yanî bi rastî jî gelekî gelekî ji vê derê heta ba wan camê re texsîr nekirin û pir alîkariya min jî kirin. Belê. Û xwedanê stranê jî kekê Kanîwar Bozan. Li aliyê Tirkî dijî niha. Bi rastî jî hege qusûr û kêmasî çêbûn te dî weke min got du gotin tê de hebûn ez bawer dikim. Min got wanî min got wa yê. Yanî wê wanî bimîne min jî digot wê wa bimîne ne xwedê ne hîç tiştî. Lê hemû tişt hatibû çêkirin nema dixeyirî jî. Ser wê asasê jî me tenê di nava înternetê de hişt. Yanî me televîzyona jî min soz dabiyê min got madem kî ne li gor dilê te çêbûye Em di televîzyona cî bela nakin, tenê ser înternetê bînin. Lê tiştekî stranek bi rastî jî yanî cî warê xwe dilê însan de digire. Rast e. Û ez spasiya mamoste Kanîwar Bozan dikim, belkî niha li me temaşe dike jî yan jî tê re bivîne, çavê wî maç dikim û dîsa jî wek negotin bira hevin dinyayê de min jê ser telefонê jî got. Ez zû zû dilê min ji keskî namîne. Yanî însan çiqasî tehlîl min bike Pirseke te tim serê min de yî te li programa Vîn Media ji min kir. Te got sankî ji te biqeherê û gotina bêje te û belkî heşa xebera jî ji te bi tu bivîn te jê bê çi? Min ji te got bibêjim spas ji te re. Ez bi xwe nikarim van gotina li te vegerîm tenê spas ji te re û ez hêvîdar im ew ji xwe wê çaxê li cewaba me bifikire. Ser wê asasê jê jî Xwedê nek tiştek navbêna me tune û dinyayê dilê min jê namîne û kengî were Almanya jî min gotî mala birayê wî Almanyayê bi hemû tiştê xwe jê re amade ne. Kekê Kanîwar Bozan kesekî hêja ye. Berî demekê ew jî bû mîvanê bernama Zarîname Kekê Başo. Bi rastî kesekî wek xelkê me yê Soran dibêjin rêk û pêk e. Em jî silavê xwe ji bo wî bi rê dikin û em di riya bernama Zarîname re jî dibêjin eger kekê Kanîwar lêborîna te qebûl kiribe tu bikaribî bi serbest bi azadbûn klîpa xwe ferehtir belav bikî ne tenê di Facebookê de tu bikaribî bigînî ber destên kenalên Kurdî jî ji ber ku tu jî li ser mandî bûyî te jî kedek dît. Ez bi hêvî me kekê Kanîwar heger li me guhdar dike em jî di riya bernama xwe re dibêjin. Yanî bira rê bide yanî. Tu sax bi, tu sax bi zarîn can. Xwedê nek tiştek wek negot navbêna me tune lê ez ji wan kesan me ez ti carî naxwazim dilê keskî ji min bimîn û ez dihawilînim jî ez dilê keskî nehêlim ji ber ku heqê keskî li keskî tune ye. Heqê kesekî li keskî tune ye ku dilê me re ji hev bimîne Xwedê neke ji bo klîpekê yan ji bo tiştekî na. Rast. Dinya çend salên me lê hene heta ku ji însan biqedê bi xweşî, bi însanetî, bi hezkirin, bi evînî, bi bawerî ew ew kurdî ew e. Me me derê xwe û himêza xwe ji hemû kesê dinyayê re vekirî û hemû kes xayintî bi me kirî bera em xayintiyê bi hev re nekin. Rast. Her bijî ji te re, tu her bijî kekê Başo. Gotinên te 100% di cihê xwe de ne. Kekê Başo em wî stranî ji te guhdar bikin, bi rastî tu jî gelekî xweş dibêjî. Sax bi qurban, ez ê ji bo xatirê we bêjim serçavê min. Ez ez ê bihawilîm ez wan her du gotinê daxwaziya kekê Kanîwar ez wek wî bêjim. Ez hêvîdar im mir derkeve nizanim me haziriya xwe nekirî. Lê lê ez ê ji we re bêjim. Belê kerem ke. Keremdar bî. Ezanim rojekê ez ê te bînim, ez ê te hemêz kim, hêsra barînim, zanim çend sal bûne tu li benda min î, evîna min û te wanî bimîne. Hezanim rojekê ez ê te bînim, ez ê te hemêz kim, hêsra barînim, zanim çend sal bûne tu li hêviya min î, qedera min û te wanî bimîne. Xwezî min karîba Dûrî xwe bida jin dirê dilê xwe derxistiba jiyana min bê te gulek bê ar e xwezî min karîba xwezî min karîba hîn ez wekî berê Li benda te dibim giran ya van şeva hesreta te dibim ez naxwazim bigirîm hesrên te xwarê. Nizanim çi min tê ez wekî dînim. Her bijî dengê te her sax be kekê Başo. Sax be zêvîdar im bi dilê kekê kanî. Na na te Kobanî 100% anî ziman vê carê. Her sax be hevala Zerê her sax be. Kekê Başo Tu bi xwe yanî dema merov li stranên te guhdarî dike ji xwe dîrekt ew ew pirsa li bara meran dikeve. Yanî tu bi xwe kesekî em bibêjin Kurdê me ji Amûdê. Belê. Û tu stranên dikê hemî filiklorên Efrînê û Kobanî li xwe dipêçê. Çima? Ê ez pêşî ketim vê riyê min ji vî stalî hez kir. Berî ku ez dest bi hunerê bikim ku ez bi xwe bistirêm li ber xalê min wek min ji te re got Temê yê Himdo ev stîl digot û ez wek zarokekê li ber wî rûdiniştim û kêfa min jêr hat heta ku ez ketim riya hunerê. Yanî huner dûrî min bû haya min ji vî tiştî giştî tune bû. Ev asasek e û ez bi wê yekê bawer im ti carî divê însan asasa xwe ji bîr neke. Belê rast e. Û ferqî ji min tune yî ji Amûdê bi Amûd jî dilê min direngîn e. Efrîn û Koban jî firqiya wan û Amûdê ji min tune yî ji ber ku mixabin feleka xayîn heta riya îro nehiştiye ez Amûdê bibînim me ew her di cî jî nedîtine. Ez li Almanya tenê mezin bûme. Hizkirina wan û hêviya min ku rojekê li axa kal û bapîrê xwe ez vegerim hê jî di vî dilî de yî. Jixwe em ê pirsekê di derbarê Amûdê de ji te bikin. Jixwe xelkê ez dixwazim ji bo temaşevana jî bêjim erê kekê Başûr li vir mezin bûwe û em bibêjin li vir dijî lê fikr û ramanê wî hemî jî li Rojavayî Kurdistanê. Yanî dema ku merov dibêje berî vê bi demekê min got kekê Başûr çima Amûdê nav lê kirin Amûda bavê Mihemed. Yekser ji min re kete dîroka wê û got wilo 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 vî rengî ji min re şirove kir. Yanî bi rastî em wiqa sal li Rojavayê Kurdistanê dijîn belkî ew ew ewen qet li bala min neket rojekê ez zanibim çima nav lê kirin Amûda bavê Mihemed lê wî dizanibû bi rastî. Yanî vê gavê jî em pirseke din ji te dikin di derbarê Amûdê de dibêjin xelkê Amûdê hemî di orta cadê de dimeşin ne li ser resîfan çima? Ê ne ne tenê felek merxayîn bû qurbana Rebbil Alemîn û wî jî hebkî kêm aqil da me. Wê na xelkê Amûdê hemî şerî me bikin kekê baş. Na na wê wê ji me hez bikin Amûdî Amûdî ji heneka hez dikin û gotinê wan dilê wan vekirî ye dilê wan ser zimanê wan e. Em rêz û silavê xwe ji bo hemû Kurdên ne tenê Kurdên Rojava û ne tenê Amûdê li her kesekî vê gavê de li me guhdar dike. Kekê baş û hunermend dibê çi bike ta ku bikaribe cihê xwe di nava civakê de bigire? Bi Xwedê hunermend divê asasek xwe hebe, divê tiştê ku dike pê bawer be, divê ji nava dilê wî derkeve ew daxwazî, ew Tiştê ku kar û xizmeta dike ji miletê xwe re ku ji nava dilê xwe be ji bo menfîetê be ekîd nikare riya hunerê bişopîne. Hunermendê ku li ber stranekê hêsirê wî neyên, hunermendê ku bi tenê bimîne nikaribe ji xwe re bigirî, hunermendê ku nikare dermanekî bide miletê xwe, hunermendê ku rojê bi mirîtî carkê du cara li hunera xwe nefikirê, li miletê xwe nefikirê nikare riya hunerê bişopîne. Rast. Û hunermend, te dît di programa dinê jî min ji te re got, Însaneke weke hunermend ji heme aliya kevir tênê. Çima heme kes divê divê ti asas bê. Divê kêmasiyê te tune bin lê têkeve a dawî em jî beşerê Rebbil Alemîn in. Ekîd em jî beşer in însan tune yî û kêmasiya nake. Di wê asasê de jî tim tu di televîzyonê de yî, tim tu li ber çavê însan î lê em jî serbilindayîkî ji me re ji ber ku em zanin bi hezarata zarok Tiştê me dibînin em çi bikin ew zarok ew gênc li pê me diherin. Ew jî yanî qedir imkanê te heta goşte bê insanetî, bawerî, dilê safî û asas. Ev tişta li ba te hebe ez bawer nakim ti carî tu têkeve riya şaş. Belê rast e gotinê te di cihê xwe de ye kekê Başo. Ji xwe em hêdî hêdî em gihan dawiya bernama xwe yanî bi rastî jî ez bi demê nehesiyam bi rastî dengê wî gelekî xweş. Ne kekê Başo me me destpêkê de anî ziman ku tu Kurdê Êzidî û me îro tiştek ji te guhdar nekir li ser çi ji folklora Êzidiyan bê. Te dî gelek hene di warê ola Êzidî de jî dibêjin. Me tiştek ji wan ji te guhdar nekir. Ê bi Xwedê qurban tiştekî wilo hazir li cem min tune ji ber ku ez ti carî firqiyê te dî pêşî min ji te re got. Dîn yek siyaset dido. Ez di van wara de ti carî tê naxebitim ji ber ku ke ji min re şexs însanekî kurd bê çi dîn bê êzîdî bê ne êzîdî firqî li cem min bi xwe tune di vî dilê min de. Hemû kes ez bi kurdîniyê lê temaşe dikim ji ber wê yekê heta ana tişkî hazir tune ye ji wer bêjim min hazirî nekirî lê ez bawer dikim Heta ku em miletê me em bibin yek û em diyaneta ji aliyê xwe di bera dilê me de be. Ew ya di navbêna me û Rebbil Alemîn de ye. Rast. Tu ji min re nakev gorê û ez ji te re nakevim gorê. Te gorê, roja te were tê hesabê xwe min wa min were ez ê hesabê. Heqê min te tune yê bêtir min tune yê. Em ê dîn deynin alîkî, dîn niha ji me re di vê wextê de ji bo em bibin xwedan welat, xwedan heq, dîn ne a herî girîng ji me re. Ji me re tifaqî girîng e. Ji me re bawerî û rastî girîng e. Menfîetê em deynin alîkî ge em bigihînin daxwaza xwe, em bigihînin Kurdistaniyekê. Yekbûn pêwîst belê rast e, yekbûn gerek e belê rast e. Kekê Başo, em ê strana dawî me destpêka bernameyê em bi strana te me bername xwe dest pê kir. Lê em ê kûtawiya bernama xwe jî bi straneke te kûtayî bernamê bînin. Ser çavê min. Ez nizam çiqas wext maye. Ez Kerem ke strana bi dilê te bibêje. Tamam, ser dilê min ra, ser kezebê min ra ez ê wer bêjim. Spas. Ez û tine, ez û tine, ez û tine, ez û tine. Zalimê mo di vî gundê me de ez û tine. Kul û belayê ne di cîgerê min e mayê xelkê. Zalimê mo te girî bezekî beznê siban û hetayî bêvaran destê xwe yê li didibine lê. Sebrê li berî dost û hevalan li kêfan û li şayan. Ez dibêjim ê Mûşa Hemê Xaybê serfiraza gundê Qeynterê xweşika keçika ferh û meraqa dilê min e lê. Here sebrê lê çirey rozbane te dikim dibêm êmo zalimê êmo. Lê çire vevarê te piştî xwe daye min e, te wecî xwe daye dijminan bi mal. Taw, taw. Sebrê dînî wejnan dînekî xar ji emelî pênavey. Zalimê mo min nizanîbû devê demre dost e qelbê demre xayne bi mal. Erê sebrê ez ne bê mal bûm, ez ne bê kar bûm, ez ne bê heval bûm. Li vê xobana xerîb û xurbet Almanya felekê Ezraîlê mêrê mewtê Te çi re îro ez bê mal û bê kar û bê hewa kirim lê. Taw, taw tu nemirî. Here sebrê ji raketina kurkan û eban dişeve payze teneke dirêj weke salan. Ji ew qedra ji kul û derda wan Ma min çi te kiribû te çi reva gul û derdan peyda kirine li can û cîgerê min e lê bê mal û bê karê te memo. Erê. Hevala Zerîne vêya perçak bû zêvîdarim bi dilê we bê. Gelek spas, bêguman wê bi dilê me bê kekê başo. Sağ ol qurban, Bi rastî jî te îro em birin nava Kobanê. Hûn her sax bin. Hûn her sax bin. Dengê te her sax bê kekê başo. Em gelekî kêfxweş bûn ku tu bûyî mîvanê bernama Zarîna me. Spas ji bo te ku tu ji bilî fêl bi me re bûyî hunermend başo. Sax be gelek memnûn. Ez çavê we maç dikim û ez hêvîdar im û serkeftî bin û bi rastî jî tu jî û hevalê te jî û zarokê te jî Xwedê û Rebbil Alemîn bi we re bin û insan bi rastî jî pir temîz in. Û hêviya min ji Rebbil Alemîn e, Rebbil Alemîn jî li gor dilê we riya we tim vekirî be û ya miletê me tev vekirî be û înşallah tim xêr be. Gelek spas kekê Başo. Gotina te ya here dawî ji bo bernama Zarîna be, ji bo temaşevanan, ji bo Peyv TV gotina te ya dawî heger hebe. Gotina min î dawî hêviya min. Dengê te kekê Başo? Belê kerem ke. Keremdar bî. Hêviya min ji Rebbil Alemîn ku miletê Kurd bibe yek û em jî rojekê bibin xwedan dewlet û em jî bibin xwedan pişt û hunermendê di pêşerojê de pê mer derkevin, pişta wan hebe, asasa wan hebe ku karibin gelek tiştê xweş li dinyayê bikin. Gelek spas kekê Başo. Careke dîn em him bi xêrhatina te dikin û him jî careke dîn li ser grûpê Peyv TV bi rastî gelekî kêfxweş bûn ku îro tu beşdar bûyî di bernama me de. Hêviya me jî ew e ku Kurd hemî bi yek bin ji xwe ew Wek dibê daxwaziya me hemiyan e. Belê temaşevanên hêja spas ji bo we jî ku we li me guhdar û temaşe kir. Her wiha spas ji bo kesên ku îşev bi me re mandî bûn. Spas ji bo keda wan hevalên me yên li ser kontrolê ez spasiya wan dikim. Ta careke dîn bimînin di xêr û xweşê de.